کنفرانسی سالانه یک کۆمەڵا کوردên کاسل دۆ دەست پێ کرد ئەو jî درێکەفتا 11 هەیڤایازدان ساڵا 2018. وی کنفرانسی دەست پێ کرد بە خولەکە بێدەنگ سەرجانê şehîdên Kurdan û piştre serokê Komela Kurdî Diktor Yasîn Mihemed gotinek xwend û têde ronîhavêt serçalakiyên wê komelê di sala borî de. Piştre hejmarekê ji revenda Kurdî li Kasil têbînî û rexneyên derbarî karê wê komelê û nerîn û pêşîniyarên xwe yên avaker pêşkêş kirin ji bo pêşxistina çalakiyên wê komelê di qonaxa hatî de. Desteya rêvebir ya karê wê konferansê hat hilbijartin, ew jî Diktor Viyan, Yusuf û Yusuf Abdallah Umer ji bo rêvebirina karê konferans û vekirina dergehê hilbijartinê ji bo endaman ji bo pêkanîna rêveberiyek nû ji wê komela ku ji 10 kesan pêk tê. Duwan hilbijartinan de her yek ji Diktor Yasîn Mihemed wekû serokê wê komelê serkeft, her wiha Segvan Mihemed û Abbas Umer û Mihemed Seyyid û Fethallah Mihemed û Mihemed Hesen hatin hilbijartin wekû endamê rêveberiyê. Ew konferans jî bi spasiya beşdaran hat bi dawî hatin.